Li Zaxo êkem roja Newrozê ta danê nîvro asayî bî û bê kêşe derbas bî. Herçende li spêdê hatina xelkê bi sistî pêve diyar bî. Belê cejna Newrozê û sersala Kurdî li tevayê miletê Kurd pîroz bit û bi taybetî xêzanê şehîda. Sebaret plana me dariştî bû rojanên cejnê ew bî bi serperiştiya rêveberê hatinçûna Zaxo. Me Zaxo dabeş kiriye ser 5 kerta, kertê nava bajêrî û herwesa kertê Tawkê û kertê Batîfa û kertê Birahîm Xelîl û devera Bêzo û Bêtasê. Hemî efser û karmendên xwe me dabeş kirin ser cihê geştyarî bi şêwekî giştî. Hemî amîrê amîra û trombêl me kirin amade başî de. Bi şêwekî giştî daxwaza me ji xelkê me ew e ku pêgirî bi plana hatin û çûna wan me dariştî pêgirî pê bikin. Xwe dûr bidin ji serpêçiya û lezatiyê. Hişyarê zarokên xwe bin ku serê xwe na cama trombêlê neyên derê da ku tûşî çi rûdana nebin. Ji bo borandina demên xwe ji deverên cuda cuda xelkê seredana deverên geştyarî yên sinorê Îdareya Serbixwe ya Zaxo kirîne. Xêr tu gela bi xêr hatî ser çava. Em gelek keyfxweş în ku kurdiyatiya hûsa çav wergirîn. Yanî Newroz rast e berê xweştir bî qewîtir bî bes tûke xweştir lê hatî. Berê me bo înatê dikir. Înatê Hizba Be'es me dikir. Me got em ê Newrozê derîn heke qedê me hinde lê bên. Zemanê Be'sê ya. Yanî me hefle li mehlo ciya dikirin, me gulop hilit kirin. Jinkê me çikirê ser serê me re tovêtin. Her wê mexrebê asayîş dayê te wêrê sekinit. Dabid roja dî em hemî dayê negirtinê ve. Bes xulûke elhamdulillah serfirazî ye û firehî ye û xweş e. Yanî Newrozekî gelek tam e. Hatin cejn li hemî tevayê miletê Kurd pîroz bit. Ji Xwedê dixwazim Xwedê pêşmergeyî parêzit pêşiya sengera de, Xwedê rojê dixweşî ser me de borînit, her êmnahî li van çolê çiyaya borînin. Spas bo her kesekê ku bûye egerê hindê ku em li vêrê bi êmnahî bijîn. Li sinorê Îdara Serbixwe ya Zaxo salane ji bo geştên Newrozê xelk qesta deverên Lêfê û Tawkê û Şînava dikin û demên xweş li van cihên geştyarî derbas dikin. Zêrevan Gulî, Badînan, devera Lêfê, Zaxo.